Sandı. Geldi içi bu. Ne şans ver ya bu. Behna azadi. Yani مرۆڤ عەلیکی دیڤە dikare bêje ev derdorê 45 sal ez muzîkere mijûrim bes wek ez bêjim dîno 35 salê zêdetir ez huner dikim. Sersingamın rabo azadi fıryaçu. Sersingamın rabo azadi fıryaçu. Bu kevut keksipi başti fıryaçu. Armanca min sereke ya herî girîng birastî heşa Parçeyê Kurdistanê bi avayekî netewî aliyê çand jî aliyê huner jî her wisa aliyê siyaset jî bi nêzî hev bibin hemû heşa Parçeyê Kurdistanê karibin kevne poriyên xwe û karibin çand û hunera xwe biparêzin û pêş bixin. Kulekte serşiyabu. Ne şans serpiyabu. Carna derfet çê nedibûn em welatê xwe karibin hunera xwe çê bikin. Ez jî wek hunermendî dî mecbûr mam ji welatê xwe koç kir. Sal 1998 ez hatim welatê Hollandayê û hîn jî li wir dijim. Gülekecenemez. Beyna azadiyemez. Lê karûbarê me wekek me gohî jî ser çand û hunera Kurdî didomin. Aniha jî wekek we jî dît û jî dibînin navnê xebata da jî bibînin. Ez hevalê min ê hevalbendê min ê hêja hunermendê hêja Xêro Abbasyan û bi hev re duyetekî çê bikin. Em ê stranekê bînîsin. Beni kozersam bile. İnci ben atamaz. Bu Tamam. çteki. Fırın ihlastıkım jiberku konser yapın me konser da ancak doğru hatta fırını ejina az ihlas bakım kadı bejin gelo ihlas ne böyle baka guzizanın konser yapın beni karo. Afrênerî tiştekî awarte ye. Lazim e mirov jiyana xwe de her dem tiştê nû biceribîne, tiştê nû karibe çê bike, an jî hewil bide ku wana zarokê xwe fêr bike, an jî gelê xwe bide fêrkirin ku dîno ne tenê strana dibêje, an jî ne tenê kar dike, dîno jiyana wê taybet da jî dikare tiştên wisa jî mijûl be. Tiştekî şîrîn e jî xweş e jî xor jî keç jî gelê me jî merak dikin hunermendê me çawa dijîn. Taybetî jî min xwest ez wî bidim nîşandan zarok ji dikşand min destûr xwast ku baba ez dikarim parvekim û got parveke tiştî İnci ben atamaz. îşev bername diaspora da jî em ê behsa xwe bikin Rûdaw TV'de em ê behsa çand û hunera Kurdî û behsa xebatên xwe û projeyên xwe bikin. Hûn ê wira berfirehîtî jî me guhdar bikin, hûn ê bizane bikin pêşerojî de em ê kîjan xebata bikin. Ez bi rastî ve gelek serbilindim ji dil û can silav û hezkiriyên xwe veya rê dikim bimîne xêr xweş.